Baş ez dikim ji vê pirtûkê bixwînim, pirtûka Pendên Kurdî. Sal 2014 de min çap kir, ji devê pîr û kala da ser hevdu û canik û camêra ji xwe alîkarî gelekî hebû ji miletê me û ê derdora me ji hev didan û didan me. Yek jê dibêj kurd dibêjin dil divê lê hêz jî divê. Dil divê lê hêz jî divê. Dil dixwaze lê xwestin tenê nabe. Xweziya dest nagihê cotê kesiya. Xweziya çê nabe. Dil divê erê ê li gorî ev xwestina dil divê hêzek jî hebe vê xwestekê vê daxwazê bigihîne serî. Bigihîne serî. Dêmek hêz jî gelkî gerek e. Ev gotina dil divê. Dil divê di vê pendê de tê bi wateya dil dixwaze. Ne bi wateya divêk tu wa bike. Divêk tu wa bike. Ew divêk tu wa bike demek tu neçar e divêk tu vî karî bike. Lê a dil divê ev ya dil dixwaze. Ev li gorî hevokê tê naskirin. Ya din kurd dibêjin dinya mîna sîka darê. Ji kesî re namîne êvarî. Dinya mîna sîka darê ji kesî re namîne êvarê. Sîka darê çima namîn êvarê? Ji ber ku ro hiltê yan diçe ava, bibûrin ro diçe ava, sîk namîne. Ne? Ev jî dinya ji mirov re namîne. Carna ê li jor, tê jêr, ê li jêr, diri jor, çerxa felekê yî. Û mirov jî sax namîne, bi xwe diri mîna sîka darê, ew jî mirov jî namîne û ji kesî re namîne, yanî ji kesî re nebê sitemkarî ji kesî re bimîne, zordarî ji kesî re bimîne. Pêvî me ku em ne ji sitemkara bin û ne ji zordara bin. Ya din kurd bêjin dawet li malê ye, dahol li çolê ye. Çima? Yani dawet li malê be gerek dahol jî li malê be, ne dahol li çolê be. Yani tiştê ge ne girêdayîne bi hev. Tiştê ge bêwate. Tiştê ku gerek li cem hev bin û gerek li cîkî bin, ne li cem hev in, ne li cîkî ne. Wek tu di babetekê, di mijarekê de biaxivî û yek bê wê berê te bibiguhere wê bibe dawiya cîhanê. Çê nabe. Xweş nabe. Ya din kurd dibêjin deftera rovî ye bê hêvî ye. Deftera rovî ye bê hêvî ye. Defter jî gotina kurdî resen e. Ev di belgeyên Sasaniya de ew împeratoriya kurdî defter. Îja kurda ji wan heyî negotine kurdî ye. Çi kirin? Kirin pelwîs, pelwîs. Nas karim bêm defter jî. Ji ber ku gotine kurdî resen e. Deftera rovî ye bê hêvî ye. Çima? Ji ber ku rovî, rovî bêbext e. Li a xwe digere, ti hêvî deftera wî tune. Ev tê ser kesê got ku wek rovî bin. Wek rovî bin ke nî bin, bêbext bin, bawerî bi wan nabe. Ev ji bo wilo dibêje deftera rovî ye, bê hêvî ye. Ev ev bû. A din. Kurd dibêjin di gel dizan de neçe kozan de. Koz, koz çi? Koz, koza peza a biçûçik û xanîkekî gelekî biçûçik e. Tu di gel wan de, di gel diza de tu her kozê ê de tu belkî her kozê ji bo tu berxika bijimêrê, belkî ji bo tu pez êm bide, berxika êm bide, li tiştekî bikere ê diz wê bidize. Yanî bawerî pê nayê. Ji ber ku tu bû hevalê diza, hevalê diza dibin diz. Yani ne diz ne dizek bi jî dibi dizek. Ji ber vî hawî hay me re ji me re hev divê hawî. Ya din kurd dibêjin dar çiqasî dirêj be nagihêje ezman. Dar çiqasî dirêj be nagihêje ezman, ezman gelekî li jor e. Dar divê ku mirov, ev tê ser mirova bêtir, dar bi xwe nagihê ezman. Xuya ye yan tiştê xwezayî, tiştê xwezayî tu dar nag nabe bigihê ezmana, çênabe. Ev dirêjbûna yê tune. Bela 10 mitro, 20 mitro, 30, 40, 50 mitro wekî din nagihêje. Ev bi rengê xwezayî em bêjin. Lê bi rengê mirova Dibêjî yek ku poz bilind be, dikare vê vê hayê jê bê bê dar çiqasî bilind be nagihêje esman. Yanî gelkî xwe wilo mezin nebîn, xwe pozbilind nebîn, kes negihayê esman. Dikar li ser veya dikar li ser mirova bêje. Kam bêjin bê a din çi tê dey. Kurd dibêjin dinya aşê mirinê ye. Her kes arvanê xwe lêke. Dinya aşê mirinê yî. Ana ne mirin ba me lê karîbû bi rengek din şîrove kiriba. Lê divê dinya aşê mirinê ye. Her kes arvanê xwe lêke. Kes dê me kes ji mirinê Felat nabe, serfiraz nabe, azad nabe. Mirin li pêşiya her derî ye. Mîna dibêjin berfa spî û mirin li ber her derî yan li ber deriyê her kesî. Ev jî heye. Ya din kurd dibêjin dijminê bava nabin dostên lawa. Dijminê bava nabin dostên lawa. Wê çawa dijminê bava bibe dostê lawa? Çê nabe. Dijminê bavê te yê wê dijminê te bijî û wê dijminê zarowên te bijî û wê dijminê neviyên te bijî. Bawerî ji xwe bi dijmin nayê. Dijmin her dimîne dijmin. Evana dikar belkî li ser rewşek civakî ew hatî gotin û belkî li ser rewşek netewî. Êm em bi rewş bi rengek netewî em em ji xwe li ber dikevin. Dijminê bavan nabin dostê lawan. Demek divê baweriya me re bi wan neyê. Û bawerî hat bi wan hat te bi wan kir, demek çi bi serê te dibê di mafê te de yî. Ev bûn îro wilo çend pend bi şîrovekirin, hûn jî karibin pendna binivîsînin dokument, dokument, hûn karin şîrove bikin, çîroka pendekê li cem we be, serpêhatiyek hebe, hûn binivîsînin wê gelekî baş be û spas ji we re.